Yê ku berpirsyartiya wan heye li hember civakê. Em bi hev re yanî çi rengî karibin hem van destkeftiyê xwe yê ku bi xwîna şehîda hatiye avakirin em biparêzin û hem jî em vê pêvejoya pêşa me wekî gel, wekî gelê Kurd, wekî milet em li hemberî rewşekî çawa rûbirû ne, em çawa pêşwazî dikin vê pêvejoyê, vê merhelê. Û niha jî em eynî merhelekî wiha de ne roja me îro. Yanî cara tê dibêjin dîrok xwe dubare dike. Îja em ê niha em dixwazin tevî bi hev re em ê dîrokê dubare bikin yan em ê serxetî nû vê dîrokê divekin. Niha ev em li hemberî pêvejoyekî wiha ne wekî gelê Kurd. Di wê tifaqiyê de yanî Kurd hatin înkarkirin. Heta Kurd wekî eqeliye bîle nehatin qebûlkirin. Binere eqeliye wê çaxê Suryan û Ermen û têdî van diyanatê dinê hatin qebûlkirin wek eqeliye, Kurd wek eqeliye jî nehatin qebûlkirin û navê wan derbas nebû. Û piştre jî piştî wê îtîfaqiyê têdî qetlîam çêbûn. Di 1925 de qetlîama ya îdama Şêx Seîd çêbû. Hûn hemû zanin. Piştre jî li ser Kurdistanê bi giştî pêvejoyekî mêtingeriyê, tenkîlê, pêvejoyek yanî qirkirin dest pê kir. Yanî qanûnê ku wan çekirî jî li ser me tetbîq nakin. Li ser Kurdan siyasetekî heye ku wekî doza Kurdistanê wekî birînekî vekirî ye. Rewşa Kurdan çawa bûye gelo? Û qiyas, yani mere eger qiyas bike bi roja me îro re, mere dibîne ku. Fikirî. Em nikarin tiştek wiha bêjin. Tê wateya çi? Tê wateya ku em em hîn wekî gel li hemberî xeteriyekê mezin in. Kurd çi dixwazin? Çi dixwazin yan dixwazin çawa bijîn? Çawa bibin rêvebirî? Dixwazin çi dixwazin? Mesela pir ne diyar e. Pir muxlaq e yanî wisa yanî her yek seriyek dengek jê derdike. Ê wextê ku tu wisa bi ji xwe elem jî kes te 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 cidî nagire. Destpêkê me ew xwe mesela xwendin destpêkê di sê vir de dibêjin kurd jî gerekî bibin xwedan dewlet. Wekî partiyên siyasî wekî tewecuhatê yê siyasî yê di Kurdistanê de sebeb çi dibin bera bibin hîn jî me xwe negihandiyê eqlekî hevbeş. Wekî Kurd em çawa wek hev difikirin? Dikin em bi hêvî ne ku komî siyasî bigihên helekê vî miletî bireyêxîne. Nemana hew em ev in, quweta me ev in. Ê dinê jî birayê me ne û xwîna me gişa dibe û em ferqiyê naxînê. Bes hûn siyasî keset qediya Kurdî. Qediya Kurdî bi we siyasiya girêdayî ye. Hev bi milet baya, welleh milet me zanî me çi dike. Bes ne bi me bi girêdayî em hêvî ne ku in û hûn Kêm zêde ji xwe bigihên hevdu. Di riya însiyatîfa gel de girêdayî karibin vî miletî bigihîn hev. Ji ber îrada milet ser her tiştî de ye. Rast e partiyê siyasî rêveber in û karê siyasî dimeşînin lê milet bîngeh e. Em dixwazin ev milet karek bibe di nav wan de, komîte çêbibin di nav eşîra de, di nav malbata de her bigihên hev fikir bibi yek. Ew fikirê bibi yek fikirê netewî. Gi çawa em ê li hember dijmin bisekinin, li ber gefê dijmin bisekinin, em ê çawa mafê xwe ji dewleta Sûrî bixwazin. Em dixwazin van tiştana em bi hev çî bikin. Bê komîte gi di ûmdane kevin na milet em nikarin tiştekî bikin. Îro ev rêveberî xurtir e ji îro. Îro hûn tesîrê dikin ser sahê. Heta ser kefana nê ser. Divê tenazulat hebe ji bo avakirina wê hevgirtinê. Lê ino tu jî gihayê û hereka siyasî jî gihayê û milet tev jî gihayê ino tu carî qediya kurdî mesela sûrî carî ser nebe illa qediya kurdî tên hel bibe. Ve divê ino ji wê qediyê re em hazir bin. Siyasî em xwe ava bikin. Dûre heta ana hereka siyasî kurdî bi rimete ha neketiyê siyaseta dewlî. Divê em siyaseta dewlî navdewletê fêm bikin. Ka eleqatê van dewleta, dewletê ev ku Kurdistan di nav destê wan de. Heta cihekî ye em wê eleqeyê siyasetê fêm bikin ku em bikaribin gava xwe bavên û em bikaribin tişkê xizmetekê ji miletê xwe re bikin. Lê no siyaset meslehe ye. Ez eleqakê bi dewletê îro sîra, sîraek heye li ser Rojhilata Navîn. Tu bixwazî nexwazî. Du kutle hene sîraê dikin. Sîra bêtir iqtisadî, siyasî ye. Amerîkî meşrûek wî heye, meşrû Şerq Awsat Cedîd. Divê em ji wî meşrûê re hazir bin. Ew meşrû em jî di dimnê wî meşrûê de ne. Di qenaatê min di wexta ku em wê siyaseta dewlî em fêm nekin, em ê nikarin gavekê bavên û em karibin xwe ava bikin.